Rêxistina Nûdem ya ji bo kesên xwedî pêdeviyên taybet bi hevkariya Zanîngeha Kobanê ji bo zarokên xwedî pêdevî li Kobanê perwerdeyek vekir. Dewreya perwerdeyê bi axaftina berdevka Rêxistina Nûdem li Parka Ronîwar ya bajêr dest pê kir. Di perwerdeyê de sîh zarokên xwedî pêdeviyên taybet beşdar in û dê li ser waneyên muzîk, wênexêzî û beşên cuda cuda bên perwerdekirin. Li gorî Rêxistina Nûdem armanca wan ew e ku xwedî li zarokên xwedî pêdeviyên taybet derkevin û berhemên wan an jî behreyên wan geştir bikin. Biryar e perwerde bi dayîna semîner û li darxistina çalakiyan 40 rojan dewam bike. Pirek ber bi Kobanê ve. Ev proje rastî berî demakê baş gerek me dest pê kiribaya lê ema rewşa erdhezê erdhejê me pişkî tecîl kir û pişkî rewşa ewlehînî timî ne baş êrîşê dewleta Tirkî ser Bakur Rojhilatê Sûrî ev proje demekê hat sekinandin niha ka dîsa em dest bi projeya xwe dikin. Projeya me ji xwe De'm Nefsî ji zarokên astengdar re. Em di vê projeyê de 30 zarokên astengdar armanc bigirin. Saziya Nûdem hedefa wî perwerdekirin e. Yanî hedefa me herî mezin em bêjin bi giştî ji bo Rojhilatê Bakurê Sûrî ev e. Beşa perwerdeyê çawa ye? Yekser em endamê xwe perwerde bikin. Ji bo ku jî astengên cuda cuda fem bikin. Mesela Down sendrom çi ye, mesela tewehud çi ye, çawa çêdibe, astengdarê fîzîkî em çawa bîd û bistînin bi wan re. Dervê vê jî malbat perwerdekirin û cîvak perwerdekirinî şiyarî bikin. Ew hedefa me wek Saziya Nûdem di beşa perwerdê ye. Niha projeya me ku me li Kobanê vekir, me bi alîkariya Rêxistina di Kurdistan de Aşîtî û Hêvî, min dizame ku li Ewropa ye, alîkariya me bike ji bo vê projeye. Vê proje 40 roj berdewam dike.